Berxwedana xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bendava Tişrînê 81 roj li pey xwe hişt xelk dîsa peyama xwe teqez didin û dibêjin, Em ê her li bendava xwe biparêzin, di heman demê de bendav dive hevgirtina gelan, hemû pêkhateyan bi yek helwest xwedî li destkeftiyên xwe derdikevin. 81 roj in dîlana azadiyê li ser bedena bendavê nehatiye sekinandin. Bi coş û moralin gelê Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser bendava Tişrînê li kêlek şervanên hêzên Sûriya Demokratîk QSD û Yekîneyên Parastina Jin YPJ dê amadekarî dikin da ku cejna Remezanê li vê derê pîroz bikin. Gelê bajarê Dêrik, Çilaxa, Rimêlan û Tilkoçerê li vir in. Nobeta xwe dewam dikin. Em li vir çend nerînan bigirin. Ya bo silav ji we re. Silav ji we re û berxwedana Sedat Tişînê re ev ji bo me ev wekî îmrekî ye em tên yê newê vê de nebînê keno tiştek dinyayê de nedîtî. Ev gelekî ji bo me bi taybet ev cihê şehîdê me ev cihê dira şehîd me xûn lê rejandiye. Em vê de neberdin heta nuqtek xûn laşê me de heye û spas û spas. Ev cihê rûmetê, cihê şerefê ye, cihê seda Tişrîn, seda şehîda ye. Me xûn li vir rejandî û em piştgirtiya şervanê xwe dikin. Heta dawiyê min jî piştgirtiya şervanê xwe dikin. Hevalê em xûna şehîdê xwe naberdin. Me xûn berde daye bi seda Tişrînê naberdin. Xûna şehîd em nahêlin netewa herê. Em xûna şehîdê xwe naberdin. Em xwe şehîdê xwe ne eyda xwe li vir pîroz kim şehîd şervanê xwe re. Her bijî. Mînerên hêja di van kêliyan de, di vê êvarê de li van dîmenên xweş temaşe bikin.